دیرêjên rojê ji bişyayên çar demsal bigeşê, dil bi binestîn bênavber herirdemî diêşê. Heybeta bedena dayika pîroz ya diparêze lê bêmeşê. Dest jê venabe ji gel û axa her hebe jî zar û gelên dil dibin êşê. Di her dengezariya û fûra wan rehên ên jêbû dema ber esîman difirin wek şêrê. Li ezmana dil di sojê dayika pîroz û êm bi kokê tijî dibin bi hestên beşartî tevîgerê bigeşê. Mîna xemseriya da ya ji ber kûr û hûrgûliya û zextên li ser mengayan ferz her li dû nû nifşê. Bi zincîran pêçîn wan girtiyên bûn xemcan, ji ber hêlahîn ên xesiban din mîna pûçê. Dil hişt bin êşê û rehpertan bê hebe hewlek sûcê. Her dayika bi hissên ramuswan her sal mîna berfê mal zinaran her demsal li her biçarê. û dewran li Kurdistan her mamalovan û malavan bi govend û dîlanwanên rehmana ya da jê jîr û hêz bûn ên hem herman neçar jî. Bi hêsên hêvî û însanî ên şibandin ji nûrê wê de jî ên ba û da yên xemahengiya bi dilgeşî. Her niştîciyên Kurdistan wekî tîrêj û tîrêjwan biriqîn mîna ezmûna dil bi sebir. Lê her dijî jan dijî êş û êşewan yên bêxeman geşe geşe bi hêsên geş bi dilgeşî. Bêst û tevînin mihember wan kesên dayikan dadigirin nav dil û made qirêj. Mîna jan dilreş li nav êş lê her bi dîlana li dû bi hêsên xemxweş. Bi dilêliyên hêvî xweş bi bendewariyên ji êş ber bi ronahiya dergihêşt.